tenê piştî demekê ji amadekirina operasyona bajarê Reqayê ji hêla hêzên Sûriya Demokratîk ve bi sedan ciwanên gobo leşgerkirina neçar hatibûn girtin xwele eniyên pêşî yên şer dîtin. Desteya berevaniya Xweser ya bi ser rêveberiya Xweser de ango rêveberiya peyedê ve got enekesê wê binav dike û beriya ragihandina destpêka operasyona kontrolkirina bajarê Reqayê bi sedan ciwanên leşgeriya neçar ji herêmên Cezîrê û Kubanê birin eniyên şer yên li Reqayê dawan bi rengekî zindî û rûbirû tevî şerê rêxistina Daişê bikin. Li gorî hin ciwanên leşgeriya neçar go bêhtira wan ciwanên go bo eniyên şer hatine kişandin hîj 45 rojên xwe yên rahînankirina çekan bidawî nekiribûn. Di nav wan de hene go tenê hefteyekê bo navendên leşgeriya neçar hatine kişandin. Wan ciwanan wiha gotin go kişandina wan bo eniyên şer li dijî Daişê li Reqayê. Tê wateya go peyedê dixwaze wan bike qurbanî ji Reqayê re go devereke îşê wan jê tune ye. Tevî go bi dehê caran rêveberiyê soz dabû wan go ew bo eniyên şer nayên kişandin lê sozên xwe têk birin.